Fermandariya YPJ'ê li navenda xwe ya bajarê Hesekê jî peyamên piştevaniyê ji jinên Rojhilata Navîn werdigire. Bi vî awayî îro Akademiya Jineolojî ya Rojhilata Navîn serdana navenda Yekîneyên Parastina Jin kirin. Di serdanê de tekezî li ser rol û misyona YPJ'ê hate kirin, hem jî ev serdan di çarçoveya piştevaniya bi kampanya piştgiriya bi YPJ'ê re ye. Jinên Akademiya Jineolojî û endamên wê jî ji televîzyona me re axivîn û diyar kirin ku divê destkeftiyên jinan û rol û misyona YPJ'ê li axa Sûriyê were parastin. Niha êdî jin ji xwe bawer bûye. Ew jin yanî di astekî de ye ku bi rastî ketî ferqa zanista xwe, ferqa hebûna xwe. Yanî eger genceke, zarokeke nû digihêjê, eger pêşiya xwe dibînê, eger fam dikê gerek xwe biparêze, tê mana ku xeterî xilas nebûnê ye. Û em di welatekî wisa de ne niha di Sûriyê girîngî nadin. Ema têra xwe jin hene ku di di emên daxilî de cî bigirin. Lê weke hêza parastin di dîroka Kurdistanê de gelek tekoşeran, gelek pêşengan, gelek jinan serî rakirin. Em ji mîrasê wan tên yanî sedsal in. Em hatin ji bo ku em nameyên jinan li Rojhilata Navîn, jinên Ereb bi taybet yên ku dixwazin tevlî kampanya piştgiriya YPJ'ê bikin, me xwest em werin dengê van jinan bidin bihîstin, bilind bikin. Ji ber ku îro di vê pêvajoya girîng de pêwîstiya me bi parastina destkeftiyên şoreşa jin heye, pêwîstiya me bi rêxistinbûna jin hem li asta ser asta Rojava hem jî li ser asta cîhanê bi tevahî pêwîstiya me heye. Ji ber ku jin li ku derê jî dibin bila bibin hewce ye ku xwe bi rêxistin bikin, hewce ye têkoşîna xwe bilind bikin, hewce ye ku dengê xwe bilind bikin ji bo ku xeta jin yê rêxistinê yê têkoşînê her tem biparêzin. Bi taybet niha em di Sûriyê di rewşeke pir hesas de jî em jiyan dikin. Divê em têkoşîna xwe, divê em dengê xwe, divê em yekgirtina xwe îro pêş bixînin ango bigihînin hev ji bo ku em karibin armanca xwe misoger bikin. Ji bo vê jî nameyên ku hatine ketine destê me ji Misirê, Libnanê, Yemen û Sûdanê jî re destî me kirine. Ji bo ku bêjin ku em jî li vir hene, em jî we dibînin, em jî bi we bandor dibin. Ji ber ku di karê me yê jineolojî de bi rastî Ya herî sereke aliyê jinê ya parastinê bandor dibe ji ber ku ev jinên ku bi salan şerê DAIŞ'ê kirine xeteriya dîtine li hember vî şerî çiqasa bi rastî hêz dixwaze, çiqasa bawerî dixwaze di esas de, çiqasa îradeyeke xurt dixwaze. Ji bo vê jî vê yekê mînak dibînin, vê yekê weke sembolekî hêzê dibînin.